Aram Mîdî hevkarê me ye li Rûdawê, xortekî zîrek e, hem youtuber e, hem jî kurê helbestvanê Kurd Dildar Mîdî ye. Berhemeke gelekî xweş li ser sosyal medyaya Rûdawê belav dike. Her roj çîrokeke balkêş tomar dike û diweşîne. Çîrokên wî gelekî xweş in, kurt in. Ji destpêka meha Remezanê ve her roj çîrokekê li ser sosyal medyaya Rûdawê belav dike. Aram bi xwe li ser bernameyên jîriya çêkirî resman çêdike, bi xwe jî montaj dike, amade dike. Me xwest îro ji we re yek ji çîrokên Aram bînin ser ekranên Rûdawê, ew jî çîroka kesekî weke hinekan fitnecî ye. Rojekê yekî fitneçî û gellac û zimandirêj û tirsonek li ser rê dimeşî. Dît ku kerek bi darê ve girêdayî ye. Rabû çû hevsarê wî kerî ji darê ve kir û berda nav baxçekî. Û wî kerî ew baxçe wêran kir û têk da û kambax kir û xira kir. Jina xwediyê baxçe dema ku ker dît wilo baxçeyê wa wêran kiriye, Yekser rahişte tivingê, hat ker kuşt. Piştî demekê xwediyê ker hat. Dît ku kerî hatiye kuştin, ew wî jî rahişte demancê, jina xwediyê erd kuşt. Dengê guleya çû xwediyê baxça. Yekser wî jî rahişte tivinga xwe û hate nav baxça. Dît ku hevjîna wî hatiye kuştin. Ew wî jî yekser xwediyê ker kuşt. Xelkê gund hemû li kom bûn. Yekî zana hat, jê fitneçî re got, Go bes ji min re bêje te çi kir heta te ev karîset kir. Ê fitneçî got, Go min tiştek nekiriye. Tenê min ker berda. Wateya axiftinê, eger ku tu bixwazê civakekê têk bidê, tenê ker berde. Amadekariyên şeşemîn Festîvala Kobanê ya Navdewletî ya Sînema îro li Almanya li bajarê Essen dest pê kir. Ji yekê meha bê ve ku salvegera derhênerê Kurd Yilmaz Gunê, Komîteya Amadekar dest bi wergirtina fîlmên Kurdî û fîlmên biyanî ji bo wê festîvalê dike. Gelek fîlmên Kurdî û navdewletî tên nîşandan di festîvalê de. Hem ji Kurdistanê hem jî ji welatên cîhanê derhêner, senarîst, sînemager beşdar dibin. Di warên cuda de xelat têne belavkirin. Ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji civîna amadekar ya Festîvala Sînema ya Kobanê. Berê her tiştî em spasiya Kanala Rûdaw dikin ku hemîşe girîngî didê kar û çalakiyên me û karê û çalakiyên Kurdan. Em di yekî çaran de festîxula şeşemîn ya Festîvala Kobanî Navdewletî em radigihînin û her wiha em deriyê xwe li ber filman werdigirin. Her kes ku dixwaze xwastê xwe hene ku filman ji me re bişînê, kanê ji dest yekî çaran de dest pê bike filman ji me re bişînê. Em teqrîben 40 kes kar dikin di Festîvala Kobanî Navnetewî de. Em çel kes jî me girê girêbesteke wek çon bi çawa bibêjin xwebexşî me kiriye. Bi rastî deriyê me jî vekirine ji bo sponseran. Yanî rast hinek sponserê me hene wek Mihemed Gedro berî jî sponserê me bû hîsal jî sponser e. Lê em dîsa pêwîstî bi sponseran e. Her kes dixwaze xwastê xwe bê ku sponserî ji me re bike em xêrhatina wan dikin. Ez wekî endama Rêveberiya Rêxistina Koma Hîro em li vê derê ne, em xola şeşan ji Festîvala Kobanê bi rê dixin îro. Em hêvî ne vê salê bi kêfê we bê û em gelek çalakî bi rê dixin, çalakî me Kurdan li vê derê li Almanya. Dem baş, navê min Nisrîn e, ez ji bajarê Efrînê me. Em endameke nû me li Festîvala Kobanê Navdewletî Sînemayî. Ez adokê ji edayê ji festîvalê me. Bi rastî ev kara emeleke tetewuî ye. Em 78 saet kar dikin û ez bi hêvî me festîval bi dilê me webe. Heva xula şeşê ye. Û ez serkeftinê ji me û hevala me û ji festîvala me re dixwazim.